We çi ye? Merhaba ji wer. Kam kîjan gundînin? Navê gundê we çi ye? Kurdî. Kurdî. Navê te çi ye? İsmail. İsmail navê bavê te? Hemed Ali. Hemed Saleh. Tu diri mektebê? Tu diri çenda? Bir. Bir. Tu? Lise evi. Ev. Tu diri çi? Peyvin mi pîrekê we? Pîrekê mezin ha. Ê ma pîrekê mezin ma ne? Ê mezin. Ê mezin tune nû. Ê ku karibe ma ez bêm hûn nahêlin. Hûn dibê şikayeta we bikin û tirsin. Avê derê bina. Bir çi ye? Berê mala Şehmûz di vir de bû ha. Mala zavê me berê di vir de bû. Bir berê beqal bû. Tamam tamam. Pir şixulî bê xulî. Hebû me ana car dronê rakin. Drone drone Min ji vir xistiye. Ji car te. Tamam awarê wer bina awarê. Bina awarê awar tawarê ke. Ara de binê bir jem garim navê te. Şikeft. Tabi. Berê ma jî. Meş giriş yere. He? Meş. Ben camiye meş kim? Belediye. Ana ona ber dikanê. Erê kurbe Cem camiye ona ben camiye. Her ben Ha ta camiye. Aslında çuva camiye kevne. He. Akıtı. Akıt bu kolpa ama diyare ve kevrayı. Ha bir şey bart. Selam aleyküm. Merhaba işte. Merhaba serçara. Çavay. Kam karın te lazım. Ez Ömer Ömer navê bavê te çi ye? Hemede Ömer. Xalkê te? Ömer. Ew ji Hemer wê. Hûn sê heb Hemer ketine keleka hev. Ka çi işî dikir li Hemer? Ez ber dikanê. Tu li dikanê yî? Em kîjan gundî îro? Küde. Ev dikana te navê çi ye? Ömer Market. Ew ji Ömer market. Li kudê çend markete yî? Çar. Çar. Ê te tu li mehela qalê yî ne warê? Baş taqa qalê. Ay ciye hoş. Cê te xweş ole. Cê dikana te xweş e. Ömer market. Her tişt lê heye? Baş e. Kara veke min er bala ê gol çîk bikin. Her tişt heye. İş çavayı. E baş. Cê te xweş ama. Ömer çi dike? Em te jî kar naz bikin. He? Ehreman navê me jî virim. Navê bavê te, kalkê te. Navê bavê min Şeyh Musa. 15-16 sal em vir man em çûn Stenbolê. Erê. Em çûn Gurcistan em gelek cî geriyan. Sonê matin qezê em bû memûr. Memûrê çi te? Sosyal hizmetê dixwin. Vay baş e. Süper e. Maşa xwe dibêj. Ê tu gundê xwe hez dike, hez nake? Xwedê gundê me xweş em dayra wê nizan. Çima? Yani berê pir daha xweştir bû, av mav hebû, gelir hebû. Yani ber gelir nemaye. Kes gelir av tune bi tişt tune. Her tişt bî av. Av hebû em neçû îro tu dere ne Stenbolê ne qezê ne Debarî ji ber nayê? Nayê. Yani yek emeklî be ancak ji xwe me. Ama gund xweş e. Gundê we xweş e. Bûna wê û hemû tiştê xweş. Bermayê heye yani. Gundê we xweş e, cê wê xweş e, wek Mêrdînê. Mêrdîna kef. Berê got çi Mêrdînê eski Mardînê. Bu hesabê we. Baş. Zavê we ye İbrahim? Zavê xwam. Ew jê hez dikin? Çima mecbur? Çima mecbur? Ew jê ne memnun be mi? Ana başı bana. Başı ew. Baş. Ew ê pîrek gerek ew jina xwe jî. Rast. Merhaba Jwer. Merhaba, saçma. Kavuş kutin. Baş baletin. Malê hûn herin ku? Em herin awalê. Herin awalê. Em îro li kîjan gundî ne? Em îro Kudê ne. Kudê ye. Em karin we nas bikin. Min navê Mozan e. Ê te? Navê min Ferez e. Ê baş ser çava. Çavê Navê ba mavê we, kalkê we? Em navê ba min Bahedîn e. Kalkê min Ehmed Elî Hemo ye. Ser ê te jî? Na, ê min navê bavê min Mistê ye, ez xwarinê Soy Ferez im. Ê baş e. Ka hûn çi karê dikin gund? Wala em dirin çor malê em dirin nîşatê hema çi be. Çi be baş e. Hûn li gund mezin bûne? Na em gund çêbûnin de em diçûnin bajar mejar car em vegeriyan gundê xwe bajarê av dibin. Gundê me sebra. Ê ji vî kerê re dibên çi? Ê Şamê ye. Ê Şamê ye. Nabên kerê boz. Ya dibên boz jî ê Şamê çi ê Şamê ye yani. Ka ker ji wer çî çê dike, çi karê dike? Wala em lê sartên, em pey çilo dikişînin, êzingê xwe dikişînin. Bûyî nigê we wê çaxê. Bûye dest nigê me wek erebê. Baş e. Ê spas me we nas kir em kêfxweş bûn. Ser çava rêya xêrê be. Qawet bi ji we re. Xatirê we. Merhaba işte. Ser çavê wey ser serê me. Em îro li kîjan gundê ne? Em Kudê ne. Kudê gundê kî ye? Gundê Omeriya ye. Karin te nas bikin. Wala navê me Ebdurezaq e. Erê. Ez muxtarê gund im. Bav û kalik. Bav û kalê min, bavê min navî Nisrettîn e. Kalkê min Mihsin e. Û em li gund Çi karê dikin? Karê gund dikin karê çîpçîlik e. Mesela bexçe ne, em za diçînin, ber heywanan e. Ez ter bêjim rezê me hene, fistiqê me hene, qeysî ne, qeresî ne. İşte em wilo uğraşmış dibin. Wext îro wextê çi ye? Wala îro wextê çandiniyê ku em peleyê bikin bi destan diçinin. Wê ku bîçer here nav ew bûçaq heye em dibêjin. Bîçer zaten nakevin nava kafik vir kevir pir in. Bîçaqê diçinin. Û wextê qeresiyayê ku mero bixwe. Qeresî hene li gund? Qeresî hene, hene işte ka dûr in. Û wextê ku mero ana res hene îna nuh tîrî dikeve ziharê. Wilo dewam dike. He. Ê jiyana we li gund çawa derbas dibe? Wallah jiyana me hebkî zor bûye. Çawa? Yani baran nema li me tê. Kaniyê me berê çel pîncî kaniyê me hebûn. Ji erdê av ew ket giş çikiya. Ana mesela du bîrê me hene, ay me ji wana ê got dewletê ji me re kolan em wana vedixwin. Yanî av jê kanîn jê hene ma qels bûn. Darê me, gûzê me, hinarê me, hêmgê me heme hişk bûn. Ji ber avê ku av tune ye, her ku dimî mêzên avê dadikeve. Yanî wilo jiyana me miletê me nî ku di vir de ye yanî gerçekten yanî feqîrê me di vir de mane. Zengînê ku halî xweş bû zaten ew haliyê batiyê ye. Ji ber wê yekê ya tirim zêde gund parlamiş nabe zêde çê nabe. Yani zor bûye, geçim zor bûye ji ber çika dinyayê. Ama em ji xwe re îdare dikin, wek ku mero daşlix girevê keve, ji xwe zeman de berz dikin. Debarê ji ber tiştê hûn dikin tê? Na. Mesela ana 70 80 dolim rezê me heye, 100 kîlo mewî ji min re nayê. Wer cot bik. Wer mesela tê îlacê lêxî, tê budamaya wî bikî, tê kesaxa wî bikî, boş. Ê cam dibê ê bav û kalê me ye. Destê me jê nabe ku em bera din. Geleka jê bera da. Yani %75 bera dan. Jê nayê, teba wan jê nayê. Co dikin roja bi bergîla mesela bi co dikin cotê bergîla bi 2 milyar û nîva ye. Ê min ser sî cotê te bi şêst heftê milyar pere ka tê ji ku bînî. Ê ew gelir jê nayê. Ji ber wê yekê hema bera da ca ji xwe re ma herî kêma wilo tişkî hindik. Xwe pê uğraşmış dibin. Ya ê ku mesela malê halê wî idare bi ji xwe deh kulekî wî hebe pezî wî ê biçûk ya çêlekî wî hebe ji xwe xwedî dike. Ji xwe idare xwe dike yanî wilo geçima xwe wî wî dikin. Mekteb tazî du taziye me hene ew bi îmkanê xwe me çêkirin yanî ne terefê dewletê dewletê ji me çênekin me bi îmkanê xwe çêkirin mektebe hene heya îlkokulu heye mektebe heye. Sağlık ocağı, kahve. Na, o kahve tune sağlık ocağı heye ji ber ku bûye aile doktorî sağlık ocağı hat hilanîn. Nema çi me çiqe müracaat kir got gotin got aile doktorî çê wî ew rakirin nema. Dîroka gundê we çend sal çêbûye texmînî? Wallahi dîroka gundê me ber belkî ev 400 sal 500 sal çêbûye. Çawa wilo dibêje? Mesela gor çi? Yani gora ku bav û kalê me dibêjin ji ber ku ji Iraqê mesela em wilo bêjin. Yani li vê de çel û siye çar gundê û meriya hene. Siye henî dibe çel û siye henî dibe çel û pênc yani yê ku em ew dizanin gelê me nî li vê de ki eslê me em ji Adiyeman in. Keleha Gêrger Adiyeman ji yer dibêje Sedûnê Gêrgerî eşîreta wî bû. Ji wê de koçber bûnî çûnê Iraqê. Li wê de ka çend sala ewan û ereba li hevdû xistiye. Belkî 10 12 sala li hevdû xistîne. Îca ji dibêje kî wê çaxê eşîret bûn. Dibê şêxê ereba gotiye bala Sedûn bê vê de ez wî bibînim em ê li hevdû bên. Dibê şandî du xulamkî xwe şandiye. Xulamê xwe şandiye dibê lê nerî gotî ne ev e. Her bala Sedûn bê. Dibê çûye yekî din şandiye. Dibê ew jî hatiye ew jî hatiye dibê lê nerî gotî ya ez dixwazim got Sedûn bê. Dibê vegeriya gotî wala gotî he bala Sedûn bê. Dibê Sedûn got tu tamam hespê min hazir bikin. Dibê hespê xwe sar hat. Hespê xwe sar tê û dire. Îca Sedûn dibêjî kî Simbêlî gelkî mezin bûn. Dibê gava ku ê Ereb lê nerî dibê teştik dim sanî li ber danî. Got bise bi çilo vedixwe. Ber ku Simbêlî mezin bûn. Dibê Sedûn destê xwe hewlo kir. Hewlo. Destê xwe hewlo nav da kir. Wê Simbêlê xwe hewlo kirin û raş gokê vexwe. Got ha Sedûn tu ye. Îca dibê li wir qîzan hevdû min a mesela miletê me li Iraqê ye ew jî berê li vir bûn. Mesela ana te dî em jê dibê Berezanê. Ew milet hemû berê li vir bû ladî eman bû. Li wê de ki ca ew man ê me jî qismik jê Omerî hatin vê de. Em wê de bû ya em bûn Omerî. Em hatin vê de hatin vê de ki li van newalê vir berê pez hebû heywan xwedî dikirin. Li vê de man hema vêna ku em bêjin hepkî nexweş tê mesela berê hinek din di vir de hebûn. Îca li hevdû xistin, ew derxistin, ew ketin şûna wan. Berê wilo bi eşîret bû, kê kê dikuşt, kê çawa dikir. Îca ew man di vê de di. Yaşama me ev yan ji ber ku bav û kalê me dibêjin ev 400 sal çêbûye. Berê vê de qele bû. Dora wê hemî sûrkirî bû, tev di sûr bû. Îca milet kevê me vir anî ji xwe pê xistin xaniya way mesela wilo ma. Berê yanî tişkî her kevirkî wê 3 metre hebûn. Baya mezin bû. Wilo yaşama me ev e, vî havî şiklî. Em hatin anan bêde van bêdekê yaşamış dibin. Çend bavil gund heye? Wallah bavik olarak mesela ana nik menî dî jî mesela ana te dî em dibê werî mesela ana xwarzî em ê wilo bêjin. Ya hevalê hêja mesela hinek jê mesela hinek mehel mîne hatine vir hinek jê ji gundê Ereba jî hinek hatine vê de gelek millet haçe ana vê de belkî ana bavkê normal de belkî heft heşt bavik hene wekî dî jî hatin em ji wan dibê mala melê mesela mala qadê ew jî vê taliyê ew jî hatin gund li vê de. Wan bavka ji me bêj bê kî kî. Mesela min ji wan dibêjin mala melê ew jê mesela mala melê vê taliyê ew ji ji ku ji he? Ji tafo hatin hûn mesela ji ew jî tafo hatin hinek jê ji mala Elyo ew Silîlê hatin vê de hinek jê em ji wan dibêjin mala Ewcê ji ji Batmanê hatin vê de ji Hoska ew hatin vê de Hoskîn ew jî yanî wilo çend bavik wilo vê talî ew jî hatin vê de ba me ew jî anam hevdû re yaşamış dibin. Ê berê hatibûn kîjan bavik bû? Ya jê berê dibêjî kî mala Xalto, mala Ebdile, mala Hiso, mala Mirat. Ez ji te re bêjim êdî kî ne? Mala Hiso, mala Mirad, mala Hemdê Simo û mala Xalto û mala Ebdile ev pênc babik, mala Xelefo ev şeş babik, mala na mala Elyo ew na ew wana mehel mîne, wana mehel mîne. Yani heft babik wilo ew ê ew ê ku bi hev re hatine vê de heft heşt babik hatine. Û ev ê dî jî ana mesela dora deh bavka heye. Ê dî jî bê talî ew hatine. Hevdû em ana bi hevdû yaşamîş dibin. Muxtarım, berê dawetê we çawa bû? Dawetê me berê gund dawet xweş pir xweş bû. Ew tembûra ha bû. Tel milet nerî weke got her kes wan yexçarê me dikeçêne dilîstin wilo ama ana dawet hene ne ji te wekana ne wek a menî berê xweştir bû. Çend roja berdewam? Ya wala berdewambûna wê ana mesela sadece rokê bi duro dewam dikirin ama ê menî niha got niha tên bi kesra wana dikin ew jî du rasiya ra wilo dewam dikin. Yanî vî şiklî ye. Ê berê dawet wexta yekê qîs dixwest rehel mehel çawa çêdikirin? Ya rehelê wan ma berê zêde tune bû wilo ma re her milet feqîr bû. Yani hema ded got hema got bibin yani bibin bibin mervê hevdû. Ma tişt tune bû ya belîfik bû ya bet doşekik bû tişkî tişt tune bû ma çi hebû. Mesela em çi amir ez yani vay emrê va bû 57 sal. Yani bavê min bedik lîvîn da me. Rehêfik û berîfik wekî de ev bû sênyek bû ew jî muavêtin ya tişt nebû ma çi bidan milet feqîr bû vê dekê yanî me îdara milet nedibû. He? Yarî yani işte milet hepkî yani berê miletê me nî vê de jî ji ber ku gîrî jî ma destpêka wê de miletê me çû Lubnan. Bi gelkî wir yaşamış dibû. Miletê me çû wê de tabî wê de baş bû. Pere tê hebûn. Diçû wê de pênc sala, çar sala, heft sala diman. Ew peretanî me li vê de giş dixwar û me kiriya xwe deyn dikir ca diçûn wê de dişixulîn. Bi wî şiklî. Yatirim me nekir. Mesela kalikî wî hebû. Yekî menî berîvanî hat balê heza wereqe daye. Li wê dekê gotê neçûna benqê ew heza wereqe nikarî xurde bikirina. Jêr gotî ka ser genim heza wereqî bidime heya got sala were zê perê te ser genim jêr hesiban got zê genim te dim. Dayê îca me erebe me kirîbû em diçûn Qiziltepe em di rê dişixulîn. Aşî ji xwe re çêkiribû. Wilo em rûniştin behsa wan kir ku Hecî Eliyê Melê min hatî kûdê min wê çaxê min heza wereqe jê stendiye got min ev erdê hat tev di min 500 wereqî kirî. We got bi dora heftê heştê dolim erdî wî heye. Got bi 500 ê dî jî min pê genim kirî. Got muavêtiyê got sala wilî heqê xwe derxist got ev erd hemû ji min belaş ma. Min e. Got min hat min perî day got ev erd ji min ma. Yani me ew beynê me wilo zêde nedişixulî. Wan kalkî wî jî çûn li Qiziltepe herase kirîn, çûn havînî çûn nerî ku dinya germ e, berê av bûr tune bû. Ca di vegeran ca berzan jî da, ku ev germa ha serê min dixi ku wela ji vê de nav, ku gundê me hênik e xweş e, hatin vê de. Êca işte hawilo yê mesela yaşama me ev e. Peki muxtarım, teheziyê wey çawa bû berê? Ya wala taziyê me wek wek berê yani taziyê me taziyê me nî berê daha önemlî bûn. Yani berê însanê me nî vid ku yekî wefa dikir heta wê malbatê çekê xwe ranexistana wana çek ranedixistin. Heya salikê wê çaxê radyo hebûn. Heya salikê ku radyo kesî lê nedixist. Ji ber ku qed û qîmet hebû. Me demna wilo me li vê dixist bavê me û diya me digot law deynê eybê bala deng nere xwecê me em ew bala fedî nekin me eybê wilo me dengê datanî. Ê îro dawet li vir çêdibin cenaze li wir e. Qîmet nemaye. Ji ber ku qîmet jî nemaye tu li halê me jî dinerî li gora wê Xwedê Teala got çi dime. Yani Xwedê Teala gotî saygê ji hevdûr bikin ku karibin qed û qîmet jî bidin. Ema mêna ji hevdûr nema dikin. Qed û qîmet nemaye, tifaq nemaye. Ez ji te re bêjim yanî bab û bira nema li hevdû dike. Ka wê çilo wê çêbibe. Zor bûye. Yani saygî nemaye. Berê muxtar muxtar televîzyon tune bûn. Civatê we çêbir? Civatê me super bûn. Çawa we çi dikir? Civatê me em dihat rûniştin me ji xwe re çîrok digotin ew çîrokê berê ku me digotin me hemû me zanîbû. Ê ji ber ku televîzyon derket me ew tev ji bîra kir. Wek zemanê ku nam tem çûn Bêrûtê me me bi erebî yazî dikir. Me wan ji bîra kir. Mesela 30 sal ji Bêrûtê hatim ew erebiya xwe tev ji bîra kir. Ji ber ku em li hundir rûdinên Lawkê min telefonuk destî wî de, ê min ê din telefonuk destî ye, qîza min telefon her kes telefona xwe dilîzik kes kesî re naştexile. Eya min razên. Ê berê sohbet hebû. Berê însan gava ku mero neştexile mero tu yorgun e. Însan ku hebkî hereketê neke tim tembel e. Ê ji ber wî avê televîzyon jî nemaye. Telefon televîzyon maye di birîka me de, va destê me de. Em çi em li vê nadin. Yanî sohbeta me nemaye. Berê em ji xwe rûniştin em me ew jê dibêjin bi hingulîsk tedî me digerand wilo milet 60 70 heb wilo me digerand me ser hinara gûza dilîst me zora kê çû me gûz hinar hebûn me ser tiştê wilo tirî me ew hebû ya me bişand tişkî ku me bixwarina ew hingulîsk me digerand sohbeta me ew bû şevêrka me xweş bû. Yanî wilo neşelî bû. Tim însan diştexilî neşelî bû. Ê ana em tim televîzyona xwe dinerin, telefona xwe dinerin mayî wilo. Yanî awira çavê însana çûye. Erê walla. Muxtar em çîrokê tê bîra te hene? Ya walla çîrokê ku tê bîra me hinek hene me nikarim nikarim dû kem heya wê de ka bi çi bêjin. Tedî dibêjî kî dibê axak hebû. Dibê axak hebû dibê wilo li hespê xwe sar hat got ji xwe re Turkê bavêjim zê bigerim. Dibê geriya wek mero têkeve Qiziltepe berî li wê de nerî ku wa kon li wê de raxistîne milet qelebalixa milet rûn tên. Dibê tabî însanê gava ku axe bi beşera wî xuyayê mero û aşa yuxarî însanê feqî zengî mero lê bine rehet kî mero tê çavê mero. Dibê wilo qedr û qîmet jêr kirin dibê were rûnê dibê di keyleka axê rûnişt got tu çi kesî got wila ez filan kes im ez ji xwe re digerim wilo. Dibê çenda kî li wira ma dibê axê jêr got ya tu mir tu nabê çima tu hatî vê de wilo got çima tu hatî xêrê bêj. Got wila helwet nerim got kêfa min gelkî ji wer tê got ama dilê min û mervantiya we heye. Got wî axîlê nerî got tewan ser çava got ama ez ê herim derbas bim malê ez ê bêm ji te re bêjim. Dibê derbas bû dibê sê pîrekî wî hebû û sê qîzî wî jî hebû. Dibê ji qîza xwe re pîreka xwe re gotî got wila ev zilam axa ke hatiyê vê de dilê wî mervantiya me heye. Tu bi qîza xwe ewle yê got ez bidim layê wî. Gerek dilê ewle bî. Got pîrekê got welleh ez wê garantiyê nadim. Got ji a du da got got a du da jî got welleh ez garantiyê nadim. Got a siyar got got ez garantiyê dim got qîza min baş e bala bibe. Got got tema ser çava got vay qîza me ha ev e ji xwe re bib. Got li hespê xwe kir û çû. Got lê xist û çû got çû welatê xwe got ji layê xwe re bi got dawet çêkir. Dawet got wilo geriya der dikir çew kir. Layê wî zewicî û mala xwe ye. Dibê deman ki dibê qiralkî filal hebû li welatkî wan hebû. Dibê dawet çêkirin mala wan jî ser cadê bû ku mero bi yekî du qat bû hebû. Dibê wilo keçikê serê xwe şibakêr derxist dawetê dinerî. Dibê ew qiralê filah mesela meşta kîlo. Dibê ew qiralê filah dibê li dawetê nerî wilo dinerî dibê keçikê nerî nerî ku keçik Qey bedew bû. Dê bêdilî wî bijayê. Go bû êvar. Go mêrdewanek anî pêde kir. Go zilam ê çûbû eskeriyê. Pêde kir go te bû ket hundir. Go keçikê go xêr e. Go wela dilê min te de heye ji xwe re bîn. Go ez zewicî min zilamê me go wela go hezar heb bêde ji bê kuştin zê te bibin. Ê go temam ma şertkî me heye. Got bêj. Gotê dayrakê min di bin erdê çêkî got kes min nebîne. Bi zîv û ziyar. Madam kî tu dibêje ez zengîn im, malê min heye û wê çaxê were ez ê bi te re bêm. Got temam. Dibê ew ê got zema wê derbas bê, zilamê min bê belkî ew bibe sura xwe jî xazûrê xwe re nego. Dibê hukmê mehkê de ew hatî jêr got va min hazir kirî heydê. Got heydê. Got bi hevdû re wilo meşiyan di bin erdê daîrê digerin neri got hemû wilo ziyar û zîv wilo xweşî çêkiriye dibê şûrî wî di ber wî de bû. Dibê destê keçikê destê xwe avê şûrî wî got destê xwe dayê got tu kî çilo bikî? Got wila min li şûrê te bineriya got na şûrê min mener. Ê got pekî madam kî hîna tu nayê got şûrê te bine got çilo min li ba hev razên çilo min bi hevdû xwedî derkevin. Got jêr got wilo got got derxist got dayê. Golo bi hev re meşiyan çû taziyê. Got jinikê avêt serî wî, serî wî jê kir. Û got derî girt û hat mala mala xwe. Got hat got zilamê hat got zilamê xwe gotî got wela hal meselê mulo ye. Got zilamê jê got na tu ne başî. Kir nekir bayê nekir bi hevdû tartişmiş bûn dibê zilamê wê şibakê wê avêt jêr. Dibê jinik ket jêr dibê çîma wê şikest. Dibê eşîrek wir derbas bûne got yek wir birîndar got ma bi rahişê xwar birin. Gît gel zeman rehet bû. Keçik saxlem bû. Got ji wê derê wan got got ez dixwazim ku hûn destûra min bidin ez ê herim. Got wê de ji wan ji wan ê goyanî got tu çi dixwazî ji me? Got wele hespkî bidin min. Û taximkî bidin me û şifxakê bidin me. Got hew got hew. Got rabû û tembûrkê jî hûnê bidin me. Got hew got hew. Got danê û got lê xist. Got hat we got bê vê de xaniyê du qat e. Got hat binya mala xwe sekinî got li tembûrê dixîne. Sasê dixîne û titrê. Got dî got zilamê wê jî daket û hat balê. Ê got tedî wilo lê kiribû. Got milet siraya xwe xelas kir, got milet bela bû, got destê xwe xist piyê zilamê xwe, got heydê mêj xwe Turkê bavêjin. Got tûr avêtin birin birin got wî bir xist cê got ew zilam kuştî ye. Got wî bir kir wir. Got filan kes got çî got min e ev mal hemeyê min e. Û ez zilamkî bi tenê me. Û tişkî min tune. Ez ê tişkî ji te re bêjim. Got tu bikî zê vî malê hemî bi te dim. Got bêj. Got tê pantorê xwe ji xwe bikî zê qûna te binerim. Û em aşter re. Got na wila ez wilo nakim. Ê got wila tu zanî. Hemî ziyar û zî bin. Ê min zê herim. Ma tişt ez tişkî bi te nakim. Got tu mayî jê çê bû got wer wer. Got zilam paşê xwe dayê got jinkê jî şifiq ew şifiqa xwe serê xwe derxist porê xwe bera da hewçekê xwe ji xwe kir got wî ew ji pantorê xwe daketiye. Got pantorê xwe kir qûna xwe ew kir got tif got tif qûna wî kir. Got min e em mal hemî da min got min xwe neda got tu zilam bû te qûna xwe da. Min e. Ya wala. Şükür dikim. Yek din tune. Na wala yekî tune ma. Heya der bidin got xwêrê hatî me. Em ê yekê yas ku xuşuk bêjin. Em ê yekê ji ber xuşuk du ayar bikin. Li gundê we hunermend, dengbêj, serokwezîr kes derketî ya na? Na, tune gundê me wana wilo derneketin. Belkî hebin jî ema işte yanî hunermendê me nî got yanî wilo ji ser wilo zêde ew tune bû yan tu bê herin strana wilo ji derve dibêjin na. Yani sadece mesela du sê heb hebûn ji xwe tembûrê dixistin wilo Civak çêdibûn pê ew dikirin. Yek jê çû rehmetê yew û yek jî du cihana wa yek wana sax in. Demna wilo ji xwe re wek şebêrk wilo çêdibû civak wilo ji xwe re me lê lê dixist ew dikir. Zêde û tune nilmen dibe. Hesekê Omerî dibê xirbê xeplo birincî ji ku diyar dibê çi? Xirbê na ez ji te re wilo bêjim berê Xidirkê Omerî Hisênkê Omerî. Xidirkê Omerî jî hebû. Îcar zilamkî me hebû jê dibêjin Şêx Dawid. Rehma Xwedê lê be, mekanî cinet be, gelkî xurt bû. Ewî stranê gotibû, gotibû ev kî bi qûnê kûdî nizam çi wilo gotin ew gotibû. Îcar li Qiziltepe tê Qiziltepe li wê de lê diqelibe. Dibê ev Xidir kor kû ye? Dibê lê nere dibê çi re xalo dibê wila tişkî wilo got çi dibê wila nizanim. Ê ma dibê ew jî dibê em ê wilo bêjin dibê wila got çi got vîzek min zê ciwawîn dibê ez jî ez ciwawînim. Ê newîre bê ez im. Ja lê nere hela pîskîn direbe. Piştî wê na ca tê wê sirana xwe xera xera dike dibê diranziyerê bi kûdî. Îca Hesênê Menî Omerî di ber Şêx Dawir derbas dibin hergo Şêx Dawir wir pêş texile dibê ah Min e got evê wilo mirovan bara ca xwe de got evê wilo jê çêbim mam zilam min la yan wilo komîk bû wilo henek dikirin wilo ştaxilî wila erê wila Ê çûkanî we lîskê we çi bûn? Lîskê me ji te çilo bêjin te dî ew Ka got çikayî bû me wek tedî mektebê jî me ev hebû bîrdîbîr hebû ew jê dibê wek gotinek wilo nexweş e wek serê xwe dan qûna hevdû wilo ser hevdû sar dihatin. Li vê de mesela em ji wê dibêjin kevir kevir datanî wilo me kevir lê xist. Taş we wê me ew dilîst we wê na dilîst tiştê wilo me ew xêzkin dilîstin wilo niyaz wilo çikayî wilo hebû. Dora te qerf henek hene? Yanî a me. Qerfê hûn li hev dû dikin. Ya hebûn he hene. Ka ji me re ka bêj. Ma He gona yek vê de bûna menê bigotana wilo ku me henek bi hevdû bikirina. Ne ka ê na qerfê me mesela me wilo qerf hevdû kir em bi xwe xwe tabî me hem çi wilo hevdû digotin. Qerfê me got mesela gundê dora me got me hevdû em çûn ba hevdû. Me qerf li hevdû dikirin. Ê wan ê me digot me jî ê wan digot. Tamam ka ji me bêj. Îca ana ku em bêjin ca sibê ew jî wê televîzyonê ew jî ê me bêjin. Bela bêjin. Ne çê nabe. Wê me bihetikînin. Ana qerf. Ê alûçiya be, ê teriya be. Ya ê teriya temam ê teriya Ana ku Em ê herin ba Nûrî got Nûrî vir be bala bêje. Zilam kî me heye. Ne digot na na ê bêje em her heydi ana me herin bala zê bikin got bêje. Em ê bê em ê bikin got bêje bala bêje. Ê welleh ma hinka me ez ji te çi bêjim. Çavê mala sara. He Sultan tu jî qebl navula yê teriya çi hene got em bêjin. Yê teriya. Me betikînim jê wana wê me çû xist televîzyona wê me me hevdû betikînim. Zaten hatiye bê wê tega bê hatiye hetkê. He erê hatiye hetkiya hetka me derxîn wala. Na. Qerara min e, gernas bilî. Çi ye? Gernas. Gernas bilî. Awa wan jî hewa digot got na ya wê heye. Ya derkê tedî wilo kepçe em ê wilo hene ma dijwar nabêjin. Kepçe berê tedî qirê der li vir dixist rê tune bû. Riya kem bû wilo. Îca dozer da diket wilo rê dewam dikir. Ca berê miletê me hepkî tedî vê zemanê berê wilo nezan bû. Ber ku dinya ger tune bû. Îca yekî wan wilo li kepçê nerî li dozerê nerî ji xwediyê wêr got got ev kepçe dozera te got salê çend Tonî ceh dixwe. Wî jî lê ney got Xwedê demekî hepkî wilo tedî got got salê 20 ton ceh dixwe. Got ji bo wilo van kafa wilo hema xera dike. Erebeno nizanî got qet tedî erebeyê nedîbû. Erê willa. Ya xurt bû mesela rê xwe ji dikit got wî digot qey za dixwe nizanîbû. He. Wekî din? Wala wekî din wan ba me bûra me hepkî bigotana em newêrin bêjin no. Na na bêj bêj. Wê bixeydin wala. Kes ê cê zarib bixeydê ez naxeydim. Aga dibe herim ba melek tune nabe. Çilo? Aga dibe ez sere simîdar kevim ez diçûm ba te Elî Gawra dihatim ba te xwe kerekem. Ya newê na mesela Em çi bêjin? Tedî yekî wan zemankî di vir derbas bû berê erebe tune bûn. Ew neyê wê xwe. Na ew neyê me ye na. Wekî din heye. E wallah hene nima tên bîra miro. Mezê hev, mezê hev tişmiştê werê. Na aliyê reza na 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 wî na tune wê na rez. He. Alî jî dike. Ne ê gundiyê me jê digo em jê dibe rehma Xwedê ew jî çûyî rehmetê. Berê gundî wilo tim çûn ba hevdû kir diketin hevdû wilo qebr hevdû dikirin. Îca yekî gundiyê me dire terê gûza datînî ber. Li gûzî wî dineri dineri ku heme wilo hinik çûk in hinik mezin in hinik wilo ne wek hev in. Ew jê dibê lama ev gûzê te çima hemû ne wek hev in? Zanin ku dizî kiriye. Law dibê tana ba mirinê bix. Tu çi dawê me dikî law ma gûzê min tune ma çi dizî kirî tu tacî van gûzê te gûzê te ne wek hev dûne. Erê wallah. Erê wallah. Cê dîrokî şikeftê we ziyaretê dêr bi camiyê bi cê Ya berê vê de dêr bû. Ana şûna vî xanî ne vî xanî ser heye berê dêr bû. Ez te çi bêjim mesela berê vê de stû hebû şikeftê me zanî berê ê got vir de bûn. Mal tune bûn. Hemû şikeft bûn. Ana belkî heye tune tune hezar mixaret di vir de heye. Ê got me nediye. Tu erdê vedî xanî derdikevin. Tu vedî şikev derdikevin. Cînî jê dikevî tu nikarî derkevî. Mero nizanbê ka çilo ye. Binê wê hemî yer altî. Yanî mero nizan tedî wek midyadê ana tedî belkî ve midyadê dîbi bi çilo yer altî derket malkê di bin çarçî wilo derket. Li bin vir jî wilo ye. İşte vir yanî. Bağlantiya wilo wilo dibêjin. Ê bağlantiya vê de û darê axê hevdû hebû. Yani bağlantiya wan hevdû hebû. Yani wilo zengîn bûn vir de. Yani bir dûroka bir kem ne. Berê got yani ê me va 400 salê me hema wilo dibêjin zêdetî jî belkî ne kêmtir hatine. Kabê berê çi qese hema wilo dibêje. Dibê heft sal heft derba xera jî bûyî û ave jî bûyî vir. Yani wilo dibêjin bidekî kem ne, gelkî kem ne. Muxtarım jiyana de tişkî wilo te pir hadis kirbe heye. Çilo yani ser çi? Wilo tişkî tu pir jê hadis bibi te ji bîra nekirbi ser te. Olayê kati bi serê te tiştê te wilo hadis. Ya he? Ya tu bikî nekî hey helbet heye. Yani ana mesele ez ji te re wilo bêjim yani mû te hev çinye ew husûsûliqa ji bîra mero nare. Mero mesela çima dibêjî kî çima mû wî însanî me dilê hevdû hiştiye. Ew husûsûliq yani wek mero te dî ji beynê mero dernakeve. Yani îlik te dî dîroka pêxember jî de dibêjî kî ku te îlik bi însankî kir wê îlikê meyn bîra xwe. Dibêjî ku te însankî kötülük jî bi ter kir wê jî meyn bala xwe. Ama ê min mesela tabî însankî ku xerabî mir kiriye ez wê xerabiya wî nanî ber çavê xwe. Ama ez bêjim kî tehda ku min însankî kiribe ew tehde ji bîra min nare. Ji ber çavê min nare. Şexsê min ez wilo me. Ez bê çima min ew însanê ha üzülmüş kiriye. Yani elhamdülillah çok şükür min kesî üzülmüş nekî tu tehda min kesî nehatî de. Yani ser ku wilo yani şikî wilo ku çê dibe ez pir pê üzülmüş dibim. Mesela ez bê çima min dilê vî însanî hişt wêna mero pê ez pê rahatsiz dibim. Xwedê ji te razî be. Yani wêna mero Tişkî wilo kêfa te hatibe. Ya kêfa mero çilo, kêfa mero gava ku mero huzûr hebe, daîme huzûr ku hebe kêfa mero tê. Gava ku mero ne wek niha ku min got yani însankî gava ku mero em wilo bêjim mero di deh nav deh zilamar here silavê wan însanê han neke mero pê zîmî jî gava ku mero ana wilo sohbetê dike û pê kêf xweş dibe mero tim yaşama mero mero yaşamî jî dibe. Gundiyê we li kîjan bajara henin, kîjan welata henin? Bajara ana miletê me li Qiziltepe yani hey belkî 400 malê me li wir heye. Li Edena belkî zîka 2000 2000 malê me li Edena heye. Li Stenbolê hene, li Mêrsîn hene, li İzmîrê hene, li Ewropa hene. Yani ji derve pir miletê me yana ez wilo ya texmîna min berî na dayba sê dönemê min ez muxtariyê dikim. Berî dönema ewilî de gava ku min rahiştê muxtariyê dora 20,000 nüfusa gundê me heye. Pir e. İşte hemû koçber bûne, hemû çûne ji derve. Yani ana belkî ciha bi sîhî jî. Wala gund mezin e, yani gava nüfusa xwe gelkî mezin e. İşte ana dora 160 70 malî mayil vir. Em wilo yaşamış dibin. Binxetê nevê we hene? Binxetê jî hene, e. Li Bêrûdê jî hîna hene. Hîna rû jî hene. E. Li Avrupa ma Avrupa hene, e. Li Almanya pir hene, İsveç hene. Yani tamam Avrupa miletê me tê. Heyanî miletê me belkî ez sûriş derbêjim. Wallah li Amerîka niza niha çûnû û neçûnû wir ama li Avrupa pir heye. Miletê me gelek ji derve heye. Tamam muhtarım. Tiştî wekî din tu ji me re jî heye? Teşekkür dikim. Xwedê ji we razî be. Rehma Xwedê li dê bavên te jî spas dikim. Sağ be. Em jî pê kêfxweş bûn mala we be. Xwedê ji we razî be. Erê muhtarım. Te digot bo çi xêniye we pirê wê kevnin û pirê wê berxerab. Ya miletê me mesela ana ev xanî xwe cî wî ne li vir e. Li Edenayê ê nayê awilo dibê baqim dibe ew jî nayê lê nanere işte ew xera dibe dikeve. Yani hinî jî halê wan xwe jî jî got ê got nebixemê zaten nayê çê nake û ê got perî wî henî jî dibê boş vêr ez nayim ca ji xwe çê nake. Min e mesela va vê derkê mesela min e mirov mixareyê awilo. Ha şikefte em ji wan dibê şikefte e. Hey şikefte ne. Wextî jiyan hebû E e. Min em mesela vir de bûn, wir de bûn, wir de bûn, ketin vê de her bulo millet rê tune bû. Mesela min ev evaya vê çal e. Em jê dibê çal. Çalê berê e. Ava baranê bû. Min ez. Hûna mesela vê de çer bû me zeqand berê kaçîk tune bû kanî der ew av diket vê dekê vê de ew ava wê vê vedixwarin. Çar bûn hewlo bûn e. Min a meseleyê taliyê şikefti. Ew jî hemû wilo şikeftin. Bes em ca berê fira mirayê xwe datanî vê de qişvê çele ew dikirin. Berê zeman kê vî xîniya pir xweş bû. Oo. En lüks xînî. Aynî wilo bû. Aynî wilo bû. İşte millet yan berê yaşam hebû vê de. Tel vê de nerî belkî sed zilamê ixtiyar hemû al vê de rûniştin. Abûlo vê de rûniştin ber vê de hênkayî vê de rû hemû tu ve zilan du der wan dinerî. Ha vê de jî cê goş bû. Qehwa gund vir bû. Goş vê de daliqand heywan jî daliqand şer jê dikirin. Cê qesaba bû. Vê de vê de şer jê dikirin vir yaşamî wilo yaşamî dibû. Herekê ji xwe goşê xwe dibirin diçûn mala xwe. Min a besa vê de şikeft bû min a vir şikeft bû away vê de vê de qapat kirin. Lê kirin qapat bû ev jî. Milletê we ji derve. Gojî ne. Gojî or bir şer jê dikirin. Ser vir difirotin. He. He vir cê vir he vê de kêm çika gund bû vê de hemû rûniştin. Ya min mesela halê me wilo ye. Mesela em dikin nakin kes her kes çavê xwe ji mer digire. Em ji wan dibêjin nayê çê nakin. Mesela kêmaniyê me min hemû kêmaniyê me wilo ne. Bi xwe zanin em fotoğrafê wan digirin em dimin ji wan re der dikin di berê me çê bikin ya di çê nakin. Gundiyê we yê ku hûn karibe alîkariyê gund bikin ê pêş de îşa damî Nakin. Zengîn û roj. Wallah hene işte serê xwe pê naşîne. Yani her kes tedî ez ji te re wilo bêjim. Dibê paşakî gund hebû, paşakî welatkî hebû. Dibê welatî hingî xera bû. Dibê kuştin tê çêbû, fahûş tê çêbû, xerabî tê çêbû, dizî tê çêbû. Dibê paşe xwe fikirî got nerî got nema çare heye. Dibê yazî yaz kir şan jî miftî re. Got miftî got wela welatê me xera bûye wer me hevdû rûnê me çarakê bikin. Dibê miftî lê nerî nerî got wilo dibêjî dixwînî got di binê yaziya wî de yaz kir got banan e. Got ew mektûb da eskerî wî bir jê re. Got wî jî lê nerî nerî got yaz kirî dibê banan e. Got wa got wela min tişkî xerab negotiye. Evî însanî ez bê welatê me xerab bûyî yaz kir dibê banan e. Ji bo çi? Got her banekê bala bê. Got hat got selam aleykim got aleykim selam. Got miftî got wela tişkî xerab ez bê qey min negotiye. Ez bê welatê me xera bî mektûb ji te şandî tu dibînê wê yaz gî dibê banan e. Got paşe got çi ye? Got min e lawê te çû layê filankes kuşt. Got layê paşê ye. Got banan e. Got birazê te çû tecewîzî qîza filankeso kir got banan e. Got merivê te yê din çû filankeso wiza çilo kir got banan e. Got diziya wiza kê kir got banan e. Got ev welatê me banana xera bû. Got gava got sahibê we hebûna roj destpêkê got layê te ew hereket kir got te layê xwe ceze bikirina îro em nediketin vî halî. Îca welatê me jî wilo bûye berê vê de tu jî wekê got got tu jî Omerî ye. Edmanî hebû Mehmûdkî hebû. Tamam kir. Yani li wê de ez karim wilo ji te bêjim wellahî vî miletê me nî vê de ji niyaza kî bimirina satilê mêst û hêkê xwe dibirin ji wan re. Dixwarin û merivê de kê hala niha jî hinek ser wan em li ne li hev in ji bo wan. Û îro tu li mal û qonaxê wan û qesr û qonaxê wan li Mêrsîn û li Marmarîs û li kî de dinerî min em jî di nav wan sirya de ne. Û îro jî li me sahîb jî dernakevin. Nabê hûn hebûn ya hûn wilo bûn me ji bo wan hevdû dikuşt. Te dît hûn zan axe ev ça ev Mehmûdkî ev Edmanî ye me hevdû dikuşt îro min em di vî halî de ne. Ji ber wê yekê bi gona meriv wêna dinere meriv çi qasê zulmî jî dibe. Mesela miletê meriv çima wilo dibe? Gava ku miletê meriv jî timama ew meriya jî ez bêjim. Gava ku dest destê me bi hev re be û bîrlixa me hebe îro çi qase guhê me dikevin di vir de. Em karin nigê xwe derî xîn bişkenin. Ama maalesef her yê însan kî me qapiye gîr dire. Yek di pencerê dire, yek di viyarî dire, yek di varî dire. Em ji xwe ji wan re tewînin, em jî di vî halî de ne. Îca wila Xwedê Teala yardimciyê me be. Bir kevir bikin muxtar. He? Bir kevir bikin wekê Mêrdînê xuşik bikin. Ne demê bikin. Kaya razê muxtarê jî me bisînî me. Ser çava wezê dedim. Gundî mesela gundî nikarin ji xwe xweş bikin. İşte gundî ana ne gava dim anî ziman ber dikanê me anî ziman miletê me ê gol vir baya feqîr e. Yani tu. Ya em kar mero bavêjî mero karê mero karê çê bike işte mero ya mero wallah mero karê yani ne şter bêjin yani ser go em wilo tembûnî tembel yani ne çalışkanın em tabi aynı wilo ye aynı wilo ye yani gava go na mesela em bên camiyê em perena bidin hevdû qeymûn û qûm bînî bidin em karin va soqaqa hema çê bikin. Em karin çêkin. Ya em karin çê bikin ama işte her gava dim go her kesî bê banane. Yani bi yekî çê nabe, gu ne tebayî be. Yani bi yekî duda gu em ê wela mêvê de wilo bikin sıfırlamış bikin çê nabe. Era. Gava gu gu eh. Wil çawa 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 zilam çawa dusu zilam jî dibirde heye. Aynı wilo ye. Aynı wilo. Berî na dema ki Tedî waliyê me nê got yek li Edena bû. Hatibû vir. Îca keçikî gundiyê me arqadaşê qîza wî ye. Li Edena dixwandin bi hev re. Îca bavê got dabûn vir keçikê dibêje hevala xwe dibê dibê wele bavê min danin Mêrdînê. Dibê hûn gunda rûdinê yoxsa hûn Mêrdînê bi xwe rûdinê dibê na em gunda rûdinê. Dibê zê got hûn gunda rûdinê zê bikin got bavê min gundê we bike wek cinetê. Gî zeman ji bavê xwe dibêjî dibê wela hevalek me heye ez dixwazim ku tu pêr yardimcî bî gundê wan dixwazim ku tu ya tirimkê soqaqê wan bi ihtiyaca wan tu ji wan re deynî dibê ser çava. Li min geriyan got fotrafê soqaqê xwe bigir ji mer bişîn. Bi fotrafê soqaqa tev da kişand mişand belediya me re ji qeymeqam ji mir got mişand walî riqê re dît gel sê me çar me derbas bûn deng nehat. Hevala wê jêr dibêjî kî dibê ew gundê we got bavê min çê kir ya çê nekir. Telefon kir got çê wî me got na. Got wele çi çê nebû got çawa çê nebû got bavê min got tî çê çê kin. Got na wele çê nekir li balê li bavê xwe digere. Dibê baba çima te gundê wan meşter got ew bik çê bik. Dibê wela ew gund benî aşiyor yapamaz. Çê nekir. Peki gava got herim ba walî walî ji mir çê nekir. Hem ba belediyê hem ba kê. Here her ba kê. Ez xwe jî nikarim tenê mesela îro me rê ca işte gund gava got ne gira got gund. Em destê xwe giş bi bavên hevdû bi hevdû yardimê bikin bi xwedê soqaqê me yani em karin bi 200 milyarî bi 300 milyarî em karin va soqaqê me hema çêkin. Borîkê ji xwe bavên xwe ji hûn ji hin sebişîn çê bibe. İşte ji her kes tedî wek na got manî ziman her kes bê bena ne. Gava ku her kes bê bena ne işte me vî halî de bin. Soruna me ev e yani sorun yan erê çima miroj xwe çê nake. Bala ayba wî ye wê çar gava ku rokê hat bê ez ê bê min ev bûlo. Tabi tabi ne işte ne ne mesrefik mezin yani ana sokak meni ev bir de ki cego müştü mesela hey sokak meni normal hene bak 20 metrane 30 metrane wallah mero karı çeke. Yani ku mero tek hevi mero karı çeke. Ha mero karı çeke. Ha kebre ha kebre bir gibi bato ke bara set bu gitti. Ha. Ule. Aynı ule. Aynı ule. Ha. İşte na guab der ki ser jiyaulu berk dat ke zaten kanal hey dat ke ser kanal şey dibi. Cade me giş verin. Ule. Bu kebir yani. Aynı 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 ule. Ule. İşçilik ev ev. Ka hala binem hêvî ma xwedê ka hala me binerin eger tişkî wilo karim tebayî ban hevdû kin wilo bikin em ê ji xwe dusê qeymeqûm bîn abara birdin soqaqê xwe karin pêşê bikin. Sabe çawa ye? Em belgesela gundê we dikişîn amca. Dixwaze biştexile. Kam te nas bikin? Navê min Seyfettin Qaymaz e. Seyfettin Qaymaz. Tu ji wî gundî yî? Ez ji wî gundî me. Em îro li kîjan gundî ne? Em li Kudê ne. Kudê. Qeyneqeya. Tirkî Qeyneqeya, Kurmancî Kudê. Gundê ku ye? Gundê Mêrdînê yê Mesertê. Ê Omeriya ya na? Ê Omeriya ye. Ê baş e. Ji ji Mesertê û rê vir de Omerî û jê bûr de ne Omerî. Ne Omerî. Em karin te nas bikin? Navê min Seyfettin Qaymaz e. Tamam. Navê kalkê te bavê te? Kalkê min Abdurrahman e, bavê min Silêman e. Baş e. Tu li gund çi karî dike? Bi Xwedê ez ana hatime. Tu ji ku tu li ku bû? Ez ana Qeziltepe û Stenbolê ez ana hatime. Ê baş e. Em hatine ji xwe re bi erd merda dat kirin. Ê debariya we ji ber tê? Na hîn hîn me serfetah nebû. Tê ne serfetah nebû tu nehatî. Ê tu li gund mezin bû? Çûkayî li gund mezin bû. Ê we li berê çûkayî li gund çi dikir we çi kar dikir? Pezê me hebû em diçûn ber pez em diçûn cot em ji te re bêjim çi. Wekî din? Wekî din em diçûn beyûdê em dihatin. Me diçûn berîdê dikir û dihatin vir me dixwar. Ev gund di Omeriya de ev gund zengîn bû. Ne were. Ev gund pere zêde dihat destê wan. Ana nema wilo ye. Gundê feqîr maye ev. Me tiştik jî tiştik jî me ser tişkî nexişe. Em wilo mane wek ber. Su qulasî ew jî belhaq ew jî nêvcî ew jî kestî ye. Ê çikanî lîstikî lîstikê we çawa bûn ço çê dikir we çi Lîstikê me hetayê berî hetayê berî. Herol me dixist ma çawa dikir. Ha. Tu şûn bû. Ben nizanim ez bi qey ez bi qey şekirê ku nizanim en feqîrê gund ez bûm. Ê çikanî lîstikê we çi bû? Lîstikê me pem bûn, waq waqê bûn, me berra hev dida. Ez bi qey hema di gundê ê ku gelkî şûn bû ez bûm. Wilo dibêjin nizanim yanî min xwe wê çaxê Nayê bîra te. Ema vana xalê me ne, vana merivê me ne. Ê tu tu ser gund bêje. Berê wextê wext televizyon melevizyon tune bû. We li gund çer dikir? Bavkî wî hew me çîrok mîrok digotin. Erê. Apê Şêxmûs. Erê. Ez te bêjim. Wala ev bû wilo ew me wê çaxê em rehet bû. Çîrok mîrok tê bîra te? Çîrok tê bîra bavî dibêje. Hîn ji me dibêje. Karî ji me re bêje yekê. Na wila dizan bêje. Ê qerf û henekê te? Ma qerf henekê min dê çi? Got qerf merf merf nedikir. Henek menek tune li dora te. Henek hebûn henek ne wê çaxê em ne çika wan de bûn. Ê ana tune? Aniha tune ye aniha her kes dibê axa ez. Silam. Wek eloka li me axa çi. Her kes em xwe ne. Ê ma tu jî ne axa yî? Na. Ê ma her kes dibê ez axa tu jî axa yî? Na axa kêfa min ji axa re nayê. Kêfa min hîç axa re nayê. Ev kir. Erê. Û ez naxwazim çika wan jî bêjim. Berê zulm min digo axa dikir. Erê rast tiştê berê berê. Çi kêfa min ji axa re nayê. Kêfa min ji miletê mir tê. Kêfa min ekserî ji guncê mir tê. Mervê mir tê. Dûr ji çewra min, gundê dora min, kêfa min ji wan re tê. Ema ji axa re nayê. Selamê axa ez kêfa min ji wan re nayê. Ê berê dawet li gund çawa dibû? Çawa çê dikir? Dawet çê dibû ana dawet jî nemane. Berê kêfa berê hebû meselen kesî bîra pirtqalê sêvê. Ma hebûn? Tu nebû got dihat jî herekê tu jî ku me zev dike me sê berxi berxika digirê dane û qaşlê wan. Erê. Wê çaxê me got tûrik tije me wî jî dikirin û çend nan dixiştê û çû xwe çol molê û dihatin te fêm kir. Qafê wan rehet bû. Ana çend şikla deynî ser sifrê dibê ma çi ye. Berê ne wilo bû. Berê şorba lê dixistin dixwarin û diçûn cotê xwe, diçûn paleya xwe, diçûn tiştê xwe. Ana nema wilo ye. Ana nema wilo ye. Ê taziyê we çawa bûn ê berê? Tê bîra te? Tazî. We çilo dikir? Tazî berê normal bû. Tazî mesela ku yek diçû meriv meriv wan dawetlî dikirin. Yanî aya nema wilo ye. Ana ev tazî çê bibe mesela do pêr yek amara apanê min çê bû çê dibe di binya 300 400 re gund jî feqîr e dire. Xwe nikarin kêm bikin dire. Yanî taziyê berê çêtir bû ji aniha. Erê aniha teknîka wê xweştir bûye, rehettir bûye. Hema ne wilo ye. Rast. Yanî berê îsan nedêşi, aniha dêşi pê. Ê te ji me re henek qerfek negot ya. Ya me zê qerfa çi bê. Ma bêj ma tu çi zani bibêj. Ê tê keviçikê bêj xwe lê binerin ê li te binere ê bikene ê çî bike. Ma zê qerfa çi bike. Ê stira mitra ne tu zani? Na kuro ya kî bira stira. Dengbêj e. Ba xalem bê bêje. Ay ve zewer. Ê wele dengbêjiya te hebû yekê ji me re bêj. Xalê me zani qesîda bêje. Ê abê li jiyana te tişkî wilo te pir hadis kiribe heye? Wilo te ji bîra nekiribe. Wallah ya min hadskirina me ev heye. Ez ez dirim wilo li miletê me nerim û ji miletê wekî nerim miletê berê kuncê me berê baş halê wan xweş bû diçûn Beyrûdê çûn yabancî. Ana em nerin ê ku herekê du ker heşa di ber wan de bû barê zinga dibirin Îro ferarî di bin wan de ye. Ê me ew ker jî neman. Berê herê kêmal kerek heye ew jî nemane. Feqîr bûn yanî ev gund. Ev gund feqîr e. Yanî 1% halê wî normal e. Feqîr. Ez wî ay cana tin ez wilo dişmîş dibim. Ez bi ya ev gund heqe zengîn bû, heqe çîk bû. Min wilo qafa te tê. Ana tu li vir îşkî bikî wê deh heb henekê xwe bi te bikin. 20 heb henekê xwe bi te bikin yek wê bê wila baş e. Rast. Ana mesela Qiziltepe bû. Xaliyê me wir in yanî. Ez hatim li vir li vir erdkî me hebû kepçe vera dayê min kirî fistiq. Ana wana ji bo bîra me hatibûn. Te baş kirî. Ji xwe re kirî fistiq. Wî yekî me yê din heye min got wer wê jî bikol. Belkî me heye em nabînin. Hema hinek bela bê wela vay eserkî wan maye. Rast. Yani ez fistiqa heyz naxwim. Belkî tu bixwe ma tişkisan. Xwedê li gor çikê nema em cihên. Erê min diran jî çêkir. Tê bixwe bixwe. Ma çima tu na? Ma diran çêkim tama wê nade. Xwedê ogo ogo kaya nîska bixwe. Ê tişkî wilo kêfa te pir anî bi jiyana te heye? Kêfa min ji dar û berar tê. Kêfa min ji dar û berar tê, ji riyar tê, ji tiştê wilo tê. Ekserî ji dar û berar re, avê re. Ê süper e. Ê me te nas kirin pir kêfxweş bûm. Sağ bî teşekkür. Tişkî tu ji me re wekî dibêjî heye? Na teşekkür dikim. Ê spas. Xwe miqete. Silav al her kesî û Xwedê Teala îşê her kesî misilmana, merivê misilman û milletê me yê Kurd Xwedê Teala wan çîk bike. Sağ ol, spas. Merhaba Şter. Ejîr te re hene ejîr. Sağ bî. Apê merhaba Şter. Merhaba ser çava. Em karin te nas bikin. Ez. Abdülmecid Aslan. Abdülmecid Aslan. 1949 doğumlu. Bavê te, kalkê te? Kalkê me Hüseyin. Bavê me Bedirxan. Tu li vî vî gundî çi karî dike? Çi karê ma atet nerî. Çi ye? Dirûb tê şîrele tune û îş tune û digerin. Hûn digerin? He. Ê baş e. Ya vay hasibe. Ma mirov gund bigere süper. Xweş e. Hema je ka kara me. Merhaba kalamalo ala sala. Kurma seni bedeliye ve buntur kubu. Madem xolu de amal me vir nari. Ew ko ferwana me xera bûye min got rat bê tibînî vir. Te berê li gund çi kar dikir? Te çer dikir, te çawa dikir? Karî ji me qala xwe bike. Berê wexta ku bi ser xwe bûn me çiftçilik dikir, karê gund me dikir. Ew bi neçûn diş dewlet ji derve. Tu çû Lubnanê wan? Beyrûtê. Erê ez ser derve zû de çûmî yaşê min 18 20 wan çaxa bû. Ê baş e. Ê te li li gund berê zaroktiya we çawa derbas bû? We çer dikir, lîstikê we çi bûn? Pir xweş bû, me xweş dilîst. Çi bûn? Çi bûn wan lîstikê we? He? Çi bûn? Çilo? Yani we çi dilîst? We gara dilîst, we dibîr dibîrê dilîst, we topê dilîst. Ne lîst wekî din me xweş dilîst. Ê çi bûn wan lîstikê we? Çi bûn? Te pen dilîst ne? Hadi we pen dilîst. Pen çi ye? Ne qumar çi? Tok yani. Zîtok ew çawa bû la? We li hevdû dixist. Bê bê me li hevdû dixist ma we ne lîstik we ya. Lîstikê henek hevdû nede Yani çîk dikirin ha xwe re eylem wek eylemê çîk dikirin. Ê dawetê we berê li gund çawa bûn? Dawetê me li gund berê hebûn ya tek tek hebûn baş bûn. Baş bûn. A te çawa bû? A min nekir. Çima? Güneh bû min nekir. Ha, te ji bo güneh nekir. Baş e. Ê çîrok mîrok tu zanê hey çîrokê tu zanê. Baş çîroka nizanim. Qerf henek. Ha ma edê gund bêşên. Trankê zanê ew jî carek di. Wala stranan. Wan bê mala hejîro. Mala hejîr. Jîro berê pir bûn. Heme evana qelandin hemî ketin wan. Hişkir û dej wan qeliya çav bere wan dan. Erê. Nazar li hejîrê we xistin ha? Ya apo tişkî tu wekî dijmer bêjî ser xwe heye? Ma ez ê çi bêjim? Yani Yaşê min va derbas bû elhamdulillah şükür. Heyan hat qede baş îşê be. Ê baş. Xwedê hemkî dirêjtir te de. Tu siqinca wilo tune. Ê baş. Ê xwe gelekî miqateb. Me te nas kirim kêf xweş bûn. Ê hadê xatirê te.